Heval Abdulxenî tu bi xêrê hatiye tevlî bername bûye. Tu bi xwe çûbû bi însiyatîfa got çûbûna kişbûna ke alîkariyên bi beravên Sûriyê tu bi xwe di nava wê tîmê de bû. Belê. Ji xwe însiyatîfa gel a goçû berava yanî Sûriye. Sûriye. Ev şande ji heyva sor a Kurd pêk dihat. PYD bû, Kongra Star bû, Yekîtiya Zenûbiya bû û hinekî kesê di me re bûn. Em şolê 27 kesa em çûn derbasî wê dekê bûn. Bi alîkarî ji bo miletê beravê. Çi di nava wa alîkariyê we de hebûn? Alîkariyê we çi ji çi û çi pêk dihatin? Ji xwe yanî alîkarî gelekê tiştê ku lazim bûn li gorî ecele li gorî tiştê hat xwestin lezgîn hat çêkirina we ya. Ew sê reng alîkarî meşandin. Yek jê xwarin û tiştê ku lazim bû ji warê yanî ji tiştê ku di selê ê xwarinê ditên me ew ji war şand. Yek di meselê yanî ê alîkariya wek şixulê siha ê yanî mesele tiştê ku lazim ji wan re me ew şand. Wekî di îca tiştê firax û şuştin û lodalîn û nizanim tişt miştê tiştê paqijkirinê tiştê paqijkirinê tiştê paqijkirinê. Yanî Rêzdar Abdulxenî ez dixwazim wê yekê ji te pirsim. Win çûn ji bona kê alîkariyên sereke yên weke te anî ziman niha kelûpelên xwarinê bigihînin wa. Lê bi rastî xelkên elewî tenê bi hacetî van alîkariyê bûn yan jî bi hacetî alîkariyên di bûn? Belê. Ji xwe ez vê bêjim. Çûna me du alî wê hebûn. Alîk jê tu hinekî xwarin tiştê ku lazim madî tiştê madî tu ji war bibe û ez di nerîna min de ew tiştekî sanewî bû. Ne tiştê reîsî ew bû, ne tiştê bingehîn bû. Tiştê bingehîn ku tu va insana nas bikê, serpêhatiyê ku bi serê wa dihatine, tiştê ku li wê dekê de hat çêkirin ji xwe yanî insan nikar wesif bike tiştê ku di wê dekê de hat kirin. Yanî qirkirinekê qirkirinekê ji bo miletê ê beravî qirkirinekê. Ev qirkirin bi şeklekî munezem hatî kirin. Ketine gunda de gundek 300 kes tê hatî kuştin, gundek 200 kes, gundek 150, gundek 100 kes. Ketine gunda de û bê ferqê têxin orta insanê şervan, insanê ku rast belkî dijminaya wan hinka kirbi, belkî hinekî di astê bilind ê dewletê de hebûn di wê dekê de. Lê ev miletê ku hatiye kuştin, ev miletê ku meczere ji wan re hat çêkirin, ev milet giş miletekî besît e, zarok in, jin in, pîr in, kal in. Yanî bi rengekî hovane uslûbekî xerab wan re hatî kirin. Ji bo wê jî Tiştê herî tiştê nebûyî di dinyê de yanî ana em Bakur û Rojhilatê Sûriye em gelek tişta em dibêjin gelek tişt di vê dekê de hat kirin. Rastî belkî ji vê dekê zêdetir jî hat kirin tiştê ku di wê dekê de hat kirin. Ev fikrakê dixwanê kirin, ev îdeolojîkê dixwanê kirin, ev nerînekê dixwanê kirin Çi ji vî miletî dixwazin, çi ji vê civakê dixwazin? Belê. Jixwe yani heval Abdulxenî ez xwazim wê kêşte pirsim. Tenê mij gotinê te fêm kir yanî qirkirin li ser nasnameya Elewî pêk dihat. Belê. Ferq di navbera şervan, kesên ku nabe berê di nava desthilata Şamê de bûn, ferq cudahî di navbera wan û zaroka tune bû. Belê yanî kuştina ku hat kirin yan jî meczera ku li wir hat lidarxistin wextê ku tu di di jinekê bi du zarokê xwe Ketî zirêdiyê de, ketî zirêdiyê de, ketî seqîfê de û di wê dekê de hersî hatine kuştin. Wextê ku tu jinekê emrê wê 87 sal tu dibînî ku hatî kuştin bi rengekî hovane, wextê ku tu nerê yextiyarekê hatî kuştin, wextê ku yanî ev ne meselakê eskerî wek tê naskirin yan jî wela evana quwetek in, hêzek in û ev hêz hemberî wan derketî yan jî ev hêz xeterê ser wa dişekilîne, em ê hemberî vana derkevin ne bi vî rengî hatî kirin. Ji bo wê jî Tiştê ku di wir de hat kirin tiştekî gelekî gelekî xerab bû. Ev çûna me yanî wek me got du alî wê hebûn alîkî însanî alîkî ku em karibin hinekê xwarin vexwarin hinekê alîkariyê bi wan re bikin. Aliyê di jî ku em tiştê ku di wê dekê de hatî em nas bikin û em karibin têkilî û elaqat bi wan re çêbikin û rastî jî ev tişt hat kirin. Yanî em karibin elaqata çêbikin, em karibin bi wan re bidin û bistînin, em karibin çûn û hatinê bikin. Riyê diyalogê, riyê çûn û hatinê, riyê ku em karibin alîkarîkê bi miletê ê beravêr bikin, ew rê me xwest em vekin û rastî ew hat kirin. Ji xwe hege bê xwestin ez karim meselen çawa meselen ev tişt hat kirin. Belê kerem bik, dikare. Em şeş roja li wê dekê man. Du roja di rê de derbas bû heta ku me xwarin û vexwarin û tişt me giyand wê dekê. Piştî wê me dest bi hevpeyvîna kir, me dest bi belavkirina va xwarin û vexwarinê kir. Miletê got wê dekê de, civaka got wê dekê de ev civak giş ketibû cîna de xwe veşartibûn. Xwe veşartibûn. Yanî dûrî quwetê ê got wê dekê, dûrî hêzê got wê dekê de xwe veşartibûn di wê dekê de. Wextê got dîtin em hatin, hinkî nefesa wan hat vekirin. Belê. Rêzdar Ebdulxenî ez dixwazim beriya wê beriya ku tu behsa wê de bi xwe bike çûna we ji vir heya wir astengî li pêşiya we hatin derxistin ji ber me jî di nava nûçeyê xwe de belav kirin me got desthilata Şamê niha desthilatdariya li Şamê nahêle loga heyva sor a Kurd li ser kamyonan bin dibêjin şert û mercên ku em bihêlin hûn derbasî aliyê walî bibin divabin û rajin van logayan. Belê. Hinekî Astengî hatin derxistin wek we got. Yanî meselê loga û meselê em em kenzê heyva sor yan jî çekê heyva sor li xwe kin yan jî tiştê wilo. Di vê dekê de hinek astengî hatin çêkirin lê rastî jî wekî yanî belkî belkî qedera qeder qeder jî hat û em karibin bi xweşkayî derbas bin. Hinekê astengî hatin çêkirin. Pirsgirêk hatin derxistin meselê xwarin û vexwarina ku hatin me derbas kir. Gotin evana belkî tişt di nav de bin nizanim çi teftîş kirin hinek quwet hinek hêzê got wê dekê de. Lê me me derbas kir. Yanî ev nebû astengî ji me re. Û piştî ku em derbas bûn û me wede dît me tiştek li ber çavê xwe nema dît. Rastî jî ez bêjim. Yanî ev çîrokên herî bi êş û lo te li wê de dîtin çi ne? Tu dikarî bêjî ziman. Belê. Ji xwe yanî tiştê gelekî gelekî bi êş di wê dekê de hebûn. Tiştê gelekî zehmet ê ku bi serê milet dihatibû. Wek me got yanî xwe vetşartin wextê ku seyare didîtin. Xwe vetşartin wextê ku seyare didîtin. Bes piştî ku nas kirin em ji Bakur Rojhilatê Sûriyê hatine, em hatine alîkariyê bi wan re bikin. Evana hêdî hêdî derketin û nêzîkayî li me kirin û bi me re dan û stendin û wê çaxê îca me gelekî belge, gelek wesîqe, gelek tiştê ku di wê dekê dihatibûn kirin me gelek tişt derxistin. Mesele Her grûpek, her grûpek derbasî gundekî dibû. Her grûpek me derbasî gundekî dibû. Xwarin û vexwarin me dibir. Bêtirî xwarin û vexwarinê em wan rêca me axaftin dikir. Ka çi di vî gundî dihat çêkirin? Çi pirsgirêk hebûn? Gotin tu pirsgirêk tune bû. Yanî em jiyaneke adîl vê dikê me jiyan dikir wek me wek va kesê di. Em me zulma ku me ji dewletê dît, me ji desthilatdariya Esed û ê didîtin, me jî wek we ev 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 zulm dîtiyê. Lê wextê ku hatin derbas bûn, Ne bi rengekî kê zulm dîtî, kê zor dîtî, kê alîkarî vê dewletê kiriyê, kê nekiriyê. Ma gava ku mero li wê dekê dinere, gava ku tu zarokekî nih ji ca xwe çêbûyî tu wî zarokî dikujê, ew zarok ti zembî wî heye yan jî extiyarekî emrê heftê heştê sal e. Di wê dekê de me nas kir, yanî me bi xwe jî zêde cografiya wir jî nas nedikir û milet tekwîna milet yanî ji çi tê pêkanîn me ew fêm nedikir û çiqas Quweta wan, hêza wan di nav dewletê de heye me ew jî fêm nedikir. Wek ku çawa dewlet, wek ku çawa hêza Esed li vê dekê insan bi kar tanîn, di cem me de di hundirê Cezîrê de meselen hinekî kes bi kar tanîn ji miletê Kurd bi kar tanîn, hinek kes bi miletê Elewî bi kar tanîn, hinek jî êdî di wê dekê de jî nefsa mantiq û nefsa uslûb bi kar anîne. Yanî ne kesê Elewî ewana giş bi dewletê re ne, bi sultên re ne, bi desthilatdariyê re ne. Ne, ne, ne wilo yê. Û ew feqîr in, zehmet û zora û zehmetiya ku ser wan heye gelek in. Meselen em li wê dekê bûn, me dît meselen çawa karibin xwe xwedî bikin, jiyana xwe yî rojane derbas bikin. Di wê dekê de her yek meselen hinek ji wana donimek erd li cem e, hinek jê 500 mitro erd li cem tune yî, hinek jê nizanim yanî zehmetî û zorê wan gelekî pir bûn. Di wê dekê de xwedîkirina wan ser Tiştê ku ji wir berhev dikin, berhev dikin û ji me re dişînin. Mîsal ez ji te re bêjim. Wextê ku em derbasî wê dekê bûn, me hinek mewad birin wê dekê, me ji wan re got ew kesê ku em çûn cem wan, me ji wan re got ev alîkarî ji bo miletê vê dekê yî, lê em dixwazin hinekî kes bên alîkariyê ji bo ji bo ku vana daxin va sindoqa daxin, van xereda daxin û em belav bikin, em bar kin seyara, em hinekî kes dixwazin ji we. Zêdeyî 150 kesî hatin. 150 kesê hatin giş feqîr bûn. Giş yanî ji bo ku gepek nan temîn bikin, ji bo gepek nan temîn bikin hatin wê dekê. Ez nabêjim mesela meselake însanî tê hebû. Yanî ev ev alîkariya ku wan kir ji bo xwe jî ji bo me jî alîkarî bû. Yanî me alîkarî pêşkêşî wan kir, wan jî ev alîkarî xwestin bigihînin miletê xwe. Yanî bi rengekî dixwazin bigihînin milet bes alîkî dijî aliyê wê dijî hebû. Aliyê wê dijî ew zehmetî û zorê ku têr derbas bûn ew miletê wê dekê Perîşaniya ku têr derbas bin, feqîriya ku têr derbas bin, 150 însan bêtir hatin. Alîkarî kirin, şeş roja bi me re man ji bo ku hinekê alîkarî em jî wan re di wê dekê dibikin. Ev çi di dixwanê kirin? Ev di dixwanê kirin ev gotinê ku tê gotin ser meselê berava wê dekê berava Sûrî ev e giş şaş in, giş xelet in. Gerekê însan bi mantiq lê binere, bi rengekî rast û dirust lê binere. Gerekê em helwesta xwe bidin xwanêkirin em çi ji va kesa dixwazin, em çi ji vî miletî dixwazin. Em îro wekû di Bakur Rojhilatê Sûriya em dibêjin di vê dekê de em Sûriyeke demokratîk dixwazin. Em dixwazin her kes di vê dekê de hundirê vî welatî de jiyan bike bêyî cudatî, bêyî ferq, bêyî ku ev eya feqîr û ev eya têr û ev eya filan qewm e, ev eya filan milet e. Ana di vê dekê de wek ku em li vir Tişta me me li pêş xistiyê, wekû me li vir li pêş xistiyê, em dixwazin di mantiqê din jî dibê li pêş xistin. Yanî fikrê ku li vir hatiyê li pêş xistin, ev jiyana hevbeş a ku li vê dekê hiqasa sal ji 2011 de heta roja îro em li vê dekê bi hev re dimeşînin, Kurd in, Ereb in, Suryan in, Ermen in, Aşûrî in, çi kesê ku di vê dekê de heye, em vê fikrê me neqlî wê dekê jî kir. Me ji hinekar got. Me nikarîbû meselen em bi şeklekî elenî, bi şeklekî eşkere eşkere em bibêjin wela em hatine, em ji bo lo hatine, em vî karî dikin, em vê xebatê dikin. Lê di wir re meselen me hinek kes dîtin, hinek şexs em me li wan mûn dikir, asta wan î çandî gelekî pir bû. Bi fikr û felsefa wekî di ê herekê di tesîr bûbûn. Me ji wan re ev tiştaya giş got. Me xwest em fikrê ku em dixwazin bigihînin wan, em bigihînin wan û rastî jî Tecawabek gelekî gelekî baş ji wan hebû. Gelek kesê museqef bûn, xwende bûn. Di wê dekê de ji xwe meselê xwendinê wan di pir li pêş in. Yanî di aliyê xwendinê de gelekî li pêş in. Şehadê bilind bi wan re ne. Ev şehade îca tê çi bike? Van şehadê ku bilind ne di aliyê seqafî tenê de, di aliyê çandî tenê de, di aliyê civakî de, di aliyê jiyanê de ka em çi ji wan a dixwazin? Me hinek tişt ji wan re gotin û ez dibêjim çûna me wê dekê, yanî ev çûna wê dekê tesîrek baş li miletê wê dekê, li civaka wê dekê kir. Ji xeyrî, ji xîlafî ev tiştê ku em dibêjin alîkariya madî û me xwest wilo bike, wekî dê di aliyê emnî de, di aliyê emnî de pir fêdakî gelekî mezin li war kir. Çima? Ev çandeke hatî, şandeke hatî ji derveyî hatî. Ev şandaya hatî wê her tiştî biwesiqîne, wê her tiştî ji derve re bêjê. Ji xwe televîzyona Ronahî jî em wan spas dikin ew jî me re bûn. Televîzyona Elyom jî me re bû. Du endamê wan û du endamê wan çar endam ji ragihandinê jî me re bûn. Em gelekî spasiya wan dikin. Gelekî tiştê ku dihat xwestin ewa jî gelek tişt wesiqandin û gelek tişt anîn. Gelekî gelekî fêdak mezin bû. Eveya çi dixwanê kirin? Eveya di dixwanê kirin Nêta ku em ji bo çûnê. Nêta ku em çûnê ne nêtekî xerab e, belkî hinekî kes vê di ragihandinê xwe de bidin xwanêkirin, hatine xwe bidin xwanêkirin, ne ne tiştekî wilo tune yî. Ev meselakê însanî bû, meselakê em dixwazin wed'ê miletê wir, wed'ê civaka wir nas bikin, em dixwazin ev serpêhatiyê ku di vê dekê de di bakur rojhilatê Sûriya de bi serê milet dihatiyê, yanî di bakur giştî de. Dubare nebe. Dubare nebe li wê dekê jî neyê kerrandin. Lê em em çi bêjin hat kerrandin li wê dekê. Lê em dixwazin ev ya berdewam neke. Ev bi alîkariya bi wan tê kirin ev alîkarî berdewam bike. Ev alîkariya manewî jî bi wan re berdewam bike û miletê wê dekê bên ser felsefe û fikrê rast, nerînê rast, karibin meselen tiştekî ji bo xwe bikin, ji bo vî miletî, ji bo vê civakê bikin. Belê, Rêzdar Ebdilxenî her çiqasî em helwesta we dibînin bê çawa li me nerîn, çawa li vê însiyatîfa ku we rê kiribû li wir. Çimkî bi me re diaxivîn bi telîfonê digotin em dixwazin tevlî bernameyên we bibin. Kesin ji pêkhateyên elewî bûn digotin bi rastî jî televîzyona ku derdixe êş û azarên me hemû televîzyonê erebî êdî çavê xwe li hemberî van komkujiyê ku têne kirin girtinin. Yanî te dît vê dema dawiyê desthilata Şamê jî gotin me komîteyek çavdêriyê qaşo ava kirî û me şandî wir ji wina kê kesên ev komkujî pêk anîn êdî ceza bibin di dadgehên desthilatdariya Şamê de. Lê me tiştekî wilo nedît. Di kes tenê hatin girtin. Komkujî berdewam bûn, bi seda hatin kuştin, bi hezara koçber bûn çûn Bakurê Libnanê, her wiha xwe li balafirgeha Rûsya ya Himêmîm girtin. Belê, yanî ez dixwazim wê jî ji te bipirsim, weke kes di çûna nava pêkhateyên Elewî, te dibêji pêwîstî bi çi heye heta ku rê li pêşiya van komkujiyên bi vî rengî bê girtin? Yanî ev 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 çûna me, ev çûna ku em çûn, ev wefdê ku çûn, ev şanda ku çû, Fêda gelekî mezin kir. Ez dibêjim em nehêlin qutbûn çêbibe. Em nehêlin tiştê ku di wê dekê de bê kirin dûrî ragihandinê be. Dûrî Yanî tu dibêje. Em alîkariyên xwe bi vî rengî berdewam bikin. Em alîkariyê berdewam bikin? Lê tenê alîkariyên mirovî yanî ê ê wek kel û pelê xwarinê yan alîkariyên din me bes nede? Alîkariyê madî jî em war bikin û wekî dî jî em nehêlin ku ragihandin ji wê dekê qut bibe, em nehêlin ku exbar ji wê dekê qut bibin. Em kesê ku di vê dekê de di bakur rojhilatê Sûriya de di her derê Sûriya de em ne tenê ji ser xwe dibêjin ku em karin tenê em alîkariyê bikin. Heger kesên dî jî hebin alîkariyê bikin bera alîkariyê bikin. Lê alîkarî ji wan neyê qutkirin. Di wê dekê de tiştê ku tê kirin, tiştê ku bi dizî tên kirin di wê dekê de ev bên wesiqandin û kesê mesela ragihandine ku her wê dekê her tiştî bi rengekî rast û durist bi elama a serbest a ku wek em vê dekê nas dikin bi vê elamê yanî elamek rast bi ne bi kesekî re bi bi vî alî bi vî alî re bi mesela ana belkî elam li cem wan jî heye ragihandin li cem wan jî heye bes ew ragihandina ku li wê dekê ew ragihandin tişta vedişêre yanî ev Mecazirê ku duê dekê çêbûn, ev tiştê ku duê dekê çêbûn ê ku derxistin tu kesî dernexist. Yanî tu dibêjî pêwîstî bi ragihandineke serbest azad heye ku givan pêk hat yanî komkujiyên ku li wê de tên kirin êdî ragihînin ji raya giştî re. Lê birêz Abdulganî ez dixwazim xalekê ji ber ku te bi bîr xist bînim ser ziman yek ji bendên Danezana destûrî ya Gojaliyê wê hatibû derxistin dibêjin êdî diva bi ragihandin serbixwe û azad be. Lê xwedî li vê gotina xwe dernakevin. Me dîtin tîmê me yê Ronahî TV jî hatin girtin, sekinandin, alavên wan yên rojnamegeriyê ji wan hate desteserkirin, kamîre, telîfon, ji bona kê ew ew dîmenê ku kişandibûn ji raya giştî re neyên belavkirin. Belê, kerem bik derbarê vê yekê de. Di vir de yanî rast e meselen ewan nedixwest tiştekî wilo bê çêkirin. Ewan nedixwest ev bûyerê ku di wir de hatine çêkirin, qetlîamê ku hatine çêkirin, kuştina ku di wir de hatiye çêkirin, wed'ê civaka ku di wê dekê de wê kî karibe zêde eşkere bike, ragihandin bêtir kare eşkere bike. Yanî rastî jî ana meselen tîmê me yê ragihandinê ê ku hatibûn karekî gelekî gelekî baş kirin, karekî ku ev tiştaya ji milet re ji civaka me re giştî eşkere kir. Ji bo wê jî wextê ku hedef girtin kî hedef girtin? Tîmê me yê ê ragihandinê hedef girtin. Ji bo wê jî gerek em vê nas bikin, yanî em va tiştê ku di wir de hatine kirin, tiştê ku hatine wesiqandin, ev tiştana giş derkevin. Em ne dijminayê bi kesê desthilatdar di hundirê Sûrî dikirin. Em ne dijminayê bi quwet û hêzekê re bikin. Bera ev bê naskirin û em ser ragihandinê gişî dibêjin jî. Heger em jî şaş bibin em ê ser xwe jî bibêjin. Yanî kesek ji me jî şaş bibe em ê wilo bêjin. Ji bo wê jî ev tiştê ku tê derxistin gerek bê derxistin. Ne wekî dijminayê gerek ew jî lê binerin. Gerekî wekî alîkariyê bi bi ragihandina a serbest a hur a azad em em wilo dikin. Û wekî di jî ev kesê ku çûne wê dekê jî yanî em vê ji dewleta Sûrî ji hikûmeta Sûrî a ser hukm em dibêjin. Em dibêjin hûn dibêjin hayê me ji va mesela tune yî. Lê va ev tiştana hatine kirin. Ka helwesta we hemberî wê çi yî? Şandek wek te got şandek çêkirin, ew şandaya şandin wê dekê, lê ew şandaya heta roja îro jî tiştek jê derneketiyî. Hîn kesê ê ku di wê dekê de ew nefsa wa grûpa, nefsa wa kesê ê ku di wê dekê de ê komkujî di wê dekê de çêkirine, hîn di wê dekê de ne. Hîn jî gefa li milet dixwin, hîn jî serpêhatiyê ê ku berê hatin çêkirin belkî nebûye hejmarê bi ji ber tirs hat çêkirin hinkî, hîn jî di wê dekê de tê kirin ewa ya. Ê ev nayê wê manê Got hikûmeta li Sûrî yan jî desthilat dê li Sûrî karê meselen mewqifekî rast bide. Em ji wan dixwazin mewqifekî rast bidin, helwestekî rast bidin xwanêkirin û ev komkujiyê ku di wê dekê çêkirin ji ber em dibînin miletê ku di hundirê Sûriya gişî de yanî em gava ku em dibêjin di hundirê Sûriya de gerek miletê Sûrî giş wek hev bijî, giş bi azadî bijî ev tiştaya tê xwanêkirin. Ew tiştê ku hatine kirin, ew mecazirê ku hatine çêkirin, ew kuştin û nizanim çi Ne va kesa kiriyê. Ne ew zaroka biçûçik a ku di zirêdiyê hat kuştin. Ne wê zarokê ev kuştin kiriyê. Hinekî di hene. Ew kesana ku bên muhasebekirin li gorî qanûn, li gorî zagonê ê welat tu mişkile, tu pirsgirêk li cem me jî tune yî. Em jî dibêjin bera bên muhasebekirin li gorî qanûnê navnetewî, li gorî qanûnê ê dewleta Sûrî li bera bên muhasebekirin ew ye. Lê ev tiştê ku tê kirin ji dervî va zagonayî, ji dervî va qanûnayî, ji dervî tiştê ku însan tesewur dike. Yanî tiştê ku tê kirin tiştî ji dervî Însaniyetê ji dervî mirovatiyê ji dervî her tiştî ji bo wê jî em dibêjin gerek ev tiştana neyên kirin, gerek ev kuştin, ev qetil, ev heyf hilanîn û nizanim ev tiştana giş bên hilanîn. Wekî dê di hundirê mantîqê dê gerekê li ser nasnameyê însan neyê kuştin. Li ser nasnameyê tên kuştin. Yanî gava ku tu dibêjî meselen yekî elewî tu dibêjî tu elewî tu sinî yî. Meselen ev ev hat çêkirin jî, ev hat gotin jî ji ji ragihandina me re hat gotin. Ji hevalê me yê ragihandinê hat gotin. Got tu elewî yî tu sinî yî? Got ez ez nabêjim. Ez ez nabêjim vê vê gotinê ez qebûl nakim hûn tiştekî wilo ji min re bêjin. Ez elewî me, ez sinî me, ez çi bim, ez ew im. Ez ez qebûl nakim ez bi ser nasnameyê bêm muhasebekirin û ser tiştê wilo. Ji bo wilo gerekê her kes vî tiştî bide xwanêkirin. Helwesta civaka got Sûrî giştî di gerek vê bide naskirin, gerekê vê derxe. Însanê got bi bi vê dewletê re vê ne ne bi dewletê re bû îşê me ji vê meselê tune. Însanê got fikrê û baweriya wî bi însaniyetê tê, bi mirovahiyê tê, bi exlaq û damîr û wijdan vana gişa tê, gerekê helwesta xwe bide xwanêkirin û gerek hemberî va qirkirina derkeve. Belê. Banga te me bihîst bê tu çi dixwazi bêji ji him ji desthilata Şamê re. Lê ez dixwazim hema em bi vê jî bi dawî bikin ji ber ku dema me jî êdî teng dibe, bername ber bi dawî ve diçe. Winê alîkariya duyemîn tê destnîşankirin, tê çaverêkirin kengî winê bişînin wê dekê ya na? Belê. Yanî wekû çawa a ewilî xîlalê du roj sê roja hat hazirkirin ana hazirî ji bo alîkarîk dila yanî hazirî tê kirin û ew hazirî wê ji adê em dibêjin înşallah wê mestir be wê pirtir be wê me kêmanî û şaştiyê ku di wir derbas bûn helbet em tecrîbayekê bû me ev kar nekiribû yanî heta ê heyva sor wan jî zêde tecrîbe wilo ser war derbas nebûyî ev tecrîbayekê bû ez dibêjim cara bê wê gelekî gelekî baş bê em ê karibin Mewadê ku lazim in, tiştê ku lazim in di aliyê hem di aliyê madî de hem di aliyê manewî de em ê karibin pêşkêş bikin û em ê karibin alîkariyê bi wan re bikin. Belê Ebdilxenî Oso, endamê Meclisa Giştî ya PYD'ê, gelekî spas ji bona kê tevlîbûna te û parvekirina van agahiyên derbarê komkujiyên ku li Perava Sûriyê çêdibin. Ser sala ser çavan. Sabi gelek spas.